SM. Ez Zibêr Zênal im, ez ê her roja çarşemê di rêya bernameya Pendê re bibim mêvanê we. Pend weke navê xwe ye, wê xurû pendên kurmancî bin. Helbet li gel şiroveya wan û dever û herêmên wan pendan. Ez bi hêvî me ku ev bername bi dilê we be, careke din dem baş û em dest bi penda bikin. Penda yekem. Çi agir ket mala te? Çi agir ket mala te? Wateya wê, Çima tu wilo xemgîn e? Ji desthilanîn ketiye, çi bi te hatiye? Pendeke din. Çi agir e? Filankeso yan filankesê çi agir e? Nû ye, bi hêrz e, weke pîzot e. Pendeke din. Çi belakir e? Filankeso çi belakir e? Wateya wê, Hiz şer dike, şeranî ye. Pendeke din. Çi berxik e? Filankeso yan filankesê çi berxik e? Wateya wê, xwe nerm dike, melûl dike, bê zirar e. Pendeke din. Çi dilê xwe nahêle? Filankeso çi dilê xwe nahêle? Wateya wê, bînfereh e, xwînsar e, xwe nawestîne, dilê xwe naêşîne. Pendeke din. Çi firtone li me ra bû? Çi firtone li me ra bû? Wateya wê, çi bela bi ser me de hat? Pendeke din. Çiftî ji ber tê. Çiftî ji ber tê. Wateya wê bêoxirî ye, qudoş e. Pendeke din. Çi felek li serê me geriyaye. Çi felek li serê me geriyaye. Wateya wê, wek dibêjin felek bi me re xayin e. Pendeke din. Çi gamêş e? Filankeso yan filankesê çi gamêş e? Wateya wê gir e, weke gamêş e. Pendeke din. Çi gawir e? Filankeso çi gawir e? Wateya wê bêol e. Pendeke din. Çi gurê sor e? Filankeso çi gurê sor e? Careke din dembaş û em dest bi penda bikin. Çi felek li serê me geriyaye, çi felek li serê me geriyaye. Weke dibêjin felek bi me re xayin e. Pendeke din. Çi gamêş e? Çi gamêş e filankeso yan filankesî? Wateya wê gir e, weke gamêş e. Pendeke din. Çi gawir e? Filankeso çi gawir e? Wateya wê bêol e. Pendeke din. Çi gurê sor e? Filankeso gurê sor e. Wateya wê dibêjin gurê sor gelekî har e. Çi kevir bariyan. Çi kevir bariyan. Wateya wê ev gazin e. Yek ji yekî re dibêje çima tu dixeyide tiştek bi zerar nebûye. Em ê herin weşana zindî bê çi name ji me re hatine. Merwan Ehmed silavê xwe ji me re şandine. Berzanî Fêsel Ebû Mesûd hevalê me yî herdem e. Mihemed Nezîr êvar baş mamoste silav û rêz. Spas ji we re ez gelkî spasiya we dikim. Cardên vegerin pendên xwe. Çi keze peritiye? Filankeso çi keze peritiye? Wateya wê gelekî dilkovan e. Pendeke din. Çima devê wî ji xwarinê re heye? Çima devê wî yan devê wê ji xwarinê re heye? Wateya wê ev pirs tê gotin ji yê xure û bêkar re û kêm gotin. Pendeke din. Çima ya we bûk e ya me pepûk e? Çima ya we bûk e û ya me pepûk e? Wateya wê, çima hûn bi me re kêf nakin weke me bi we re şahî kir? Pendeke din. Çi mala te viritî? Çi mala te viritî? Wateya wê, tu çima wilo bi derd û kul e? Pendeke din. Cinvinek li ber guhê me ketiye. Cinvinek li ber guhê me ketiye. Wateya wê, bîna pirsgirêkekê li deverê heye. Pendeke din. Çiq lê nekir. Filankeso çiq lê nekir. Wateya wê nikarîbû çareser bike. Pendeke din. Çi qiyamet rabû. Çi qiyamet rabû. Wateya wê ma dawiya dinê ye. Min peyvek bi tinazî got te xwe dîn kir. Pendeke din. Çira kesî vêxistî namîne. Çira kesî vêxistî namîne. Wateya wê wê her kes bimre. Pendeke din. Çiriyaye û diriyaye. Çiriyaye û diriyaye. Wateya wê nema ev bûyer disekine. Nema çareser dibe. Pendeke din. Çirîqvirîq lê dixe. Çirîqvirîq lê dixe. Wateya wê fenek e, bêfihêt e, paxava yan hesaba ji kesî nake. Her tişt jê re bi rêk û pêk e. Pendeke din. Çira wî vemirî. Filankeso çira wî vemirî. Wateya wê navê wî winda bû, piştî ku demekê payebilind bû. Pendeke din. Çi rovî ye? Filankeso çi rovî ye? Wateya wê wisa fenek e, xapînok e. Pendeke din. Çi keftar e? Filankeso çi keftar e? Wateya wê, di folklorê kurdî de însanê kurd tê pesindan bi wekhevbûna lawir û tilûran. Pendeke din. Çi Xwedê ji te standiye? Filankeso jêr dibêjin çi Xwedê ji te stendiye? Wateya wê, Çima tu vî karê bi sûd û havil nake? Pendeke din. Çiya kulê min hilnagirin. Çiya kulê min hilnagirin. Wateya wê kul û derdê min giran in. Pendeke din. Çîroka bûk û xeswê ye. Çîroka bûk û xeswê ye. Wateya wê ev çîrok bi dawî nabe. Weke çîroka şeytên e. Ev li bi zimanê erebî jî wilo tê gotin. Çîroka Muxtarê Stilîlê ye. Çîroka Muxtarê Stilîlê ye. Wateya wê ku muxtariya wî xelas dibû ew bermeqlûb li hespê dikirin. Pendeke din. Çû bi şal vegeriya bi qerpal. Çû bi şal vegeriya bi qerpal. Wateya wê di çûna xwe de karek nekir. Belê zirarek mezin dît. Em ê cardî vegerin weşana zindî û bêçina me ji me re hatine. Azad Evdikê Serkeftinê ji me re dixwaze spas mamosta Azad. Kawa Hesen dibê êvar baş spas ji we re em gelkî spasiya we dikin. Em ê cardî vegerin pendên xwe. Çû derzî vegeriya şûjin. Çû çakûç vegeriya birrek. Kengî mero ji yekî re dibêje çû derzî vegeriya şûjin û çû çakûç vegeriya birrek. Wateya wê, çû mala Xwedê ji bo nema xerabiya bike, vegeriya xerabtir. Yanî çû kêr vegeriya gwîzan. Pendeke din, çû dam, filankeso çû dam. Wateya wê bû axe, bi ser ket. Pendeke din. Çû ji hev derxe bêtir li hev xist. Çû ji hev derxe bêtir li hev xist. Wateya wê çû rehim bike tîr kir. Çû çareser bike bêtir tev gerand. Pendeke din. Çûka li ser dara wî danîne. Çûka li ser dara wî danîne. Em kengî wilo dibêjin. Wateya wê hindik maye qezencek mezin bi dest keve. Pendeke din. Çû qelêç. Filan keso çû qelêç. Wateya wê bi ser ket. Weke çû dam. Pendeke din. Çûr kiriye. Filan keso çûr kiriye. Wateya wê revandiye, bê buha ketiye dest. Pendeke din. Çû rast bike kir gopal. Çû rast bike kir gopal. Wateya wê çû rehm bike tîr kir. Ew jî wek penda çû. Pendeke din, Çû mala xalê xwe. Çû mala xalê xwe. Kurd jî û ereb jî ji zindanê re dibêjin mala xalê. Wateya wê kurd û ereb ji zindanê re dibêjin mala xalê. Pendeke din, Çûye kar qam bike. Çûye kar qam bike. Wateya wê çûye binêre ka dikare vî karî biserxîne yan na. Pendeke din. Çûye ewran bidirû. Çûye ewran bidirû. Ev gelkî xweş e. Dema derewînê Amedê çûn seredana derewînê Mûsilê, li derî xistin, kurê malê ji wan re got, Bavê min çûye asîmana bidirû. Polî poşman vegeriyan, got ev ji me xerabtir in. Pendeke din, çûye toto. Em dibê filan keso çûye toto. Wateya wê toto cihekî nenas e. Pendeke din, Çûye giliyê şûto li rûto bike. Çûye giliyê şûto li rûto bike. Wateya wê ev gilî bêsûd e, bi derewa ye. Yanû her du hevalê hev in. Pendeke din, Çûye xana axpera. Çûye xana axpera. Wateya wê, bêrîka wî vala ye. Çûye li deverekê bê pere digere. Pendeke din. Çû seferê vegeriya weke berê. Çû seferê vegeriya weke berê. Wateya wê, Însan ji geştyariyê sûdê digire. Dinyayê dibîne. Mixabin ev kes vegeriya weke berê. Pendeke din. Di nav lingan de maye. Filan keso di nav linga de maye. Wateya wê, maye bêxwedî, bêkes, ji loma bêrûmet bûye. Pendeke din. Dinaneke, filan keso dinaneke. Wateya wê, dibêjin soro dinaneke, ango di nav êlê de xuya ye. Kelemeke. Cardî em ê herin weşana zindî û bê çi name ji me re hatine. Cûdî Hesen, Kawa Hesen, Mesa el xêr bi tewfîq. Spas ji we re, Yatîk el afîye ya Reb. Spas ji we re, em gelkî spasiya we dikin û beşdarbûna we. Em ê cardî vegerin penda. Di nav me de kûr bûye. Di nav me de kûr bûye. Wateya wê, berberiya di nav me de giran bûye. Pendeke din. Di paşla xwe de keniya. Di paşla xwe de keniya. Wateya wê, dîmenek dît yan peyvek bihîst, gerek bi wan bikeniya, belê ji civatê fihêt kir eşkere bikene, rabû serê xwe xiste paşla xwe û keniya. Pendeke din, Diranê wî seqiyan. Diranê wî seqiyan, wateya wê hinga gotinên çewt bihîstin. Pendeke din, Di ser guhê xwe re avêt. Filan keso di ser guhê xwe re avêt. Wateya wê, gotina wî nexist serê xwe, paxav yan hesab jê nekir. Pendeke din, di serê wî de maye. Filan tişt di serê wî de maye. Wateya wê, gotina wî kir guhar û xist guhê xwe. Ji bo herdem bibihîze. Pendeke din. Di serê wî de xwend. Di serê wî de xwend. Wateya wê şîret û pend jê re gotin. Yan gelacî ji bo xerabiyê bike. Pendeke din. Di serê wî de meyaye. Di serê wî de meyaye. Wateya wê jê re bûye pîro, bîrdoz û daxwaz. Jê re bûye bîrdoz û daxwaz. Pendeke din. Di serê wî de teqiya. Di serê wî de teqiya. Wateya wê, ji hevalan hemiyan wî zirar dît. Bobelat jê re hat. Pendeke din. Di ser re qulipand. Kengî em ji yekî re dibê di ser re qulipand. Wateya wê, deh zêr jê xwestin wî 20 danê. Yanî zêdetir. Pendeke din. Di ser dilê min de şax daye. Di ser dilê min de şax daye. Çima? Kîna wî di ser dilê min de şîn hatiye. Pendeke din. Di sênga dêya xwe de ye. Filan kes di sênga dêya xwe de ye. Wateya wê kêf kiriye. Dixwe û vedixwe û naçe şeran. Pendeke din. Di tengayê de li dostan bipirse. Di tengayê de li dostan bipirse. Wê çaxê tê nas bike bê kî dost e. Wateya wê ev şîret e. Wê çaxê dostê canî tê cudakirin ji yê nanî. Yek canê xwe di ber mero dide û yek li bende gi nan li cem mero bixwe û hew. Pendeke din. Di xwe derbas neke. Di xwe derbas neke. Çi? Wateya wê, gotina nexweş da nequrtîn. Rastgo be. Xwariyê qebûl neke. Pendeke din. Di xwe de ye filan keso di xwe de ye. Bêdeng e. Giran e. Pendeke din. Dêya qîzan nemiriye. Dêya qîzan nemiriye. Yanî madem gi dê heye wê qîz pir bin, xelas nabin. Wateya wê keç pir in tu çima dudilî ye? Pendeke din. Dîwar bi guh in. Dîwar bi guh in. Wateya wê hayê te ji zimanê te hebe. Pendeke din. Dîwarê te nizm be wê her kes karibe bikeve hewşa te. Dema dîwarê te nizm be wê her kes karibe bikeve hewşa te. Wateya wê ku mirov qels mêr be û nerm be kes paxavan yan hesaban ji merov nake. Pendeke din. Dolaba wî çep geriya. Dolaba wî çep geriya. Çima? Wateya wê bextê wî miriye. Çi karî dike têk diçe. Pendeke din. Dostaniya gur û rovî ye. Dostaniya gur û rovî ye. Wateya wê, dostaniya bi fen û fût e. Ne rast û zelal e. Car dî em vegerin weşana zindî û bêçina me ji me re hatine. Rengîn Mistefa, Mesa el xêr, spas Rengîn. Esmet Etê ji Nemsa guhdarî li me dike û gelkî kêfxweş e, spas. Mamoste Ismet Etê Ebû Mîtan. Em car dî vegerin penda. Du cara li xwe di bin erdê de ye. Mero dibê filan keso du cara li xwe di bin erdê de ye. Wateya wê. Li bejna wî ya qut meyze neke. Ev kes erê qut e lê hişmend û qehreman e. Pendeke din. Du kel goşt di serê wî de hene. Du kel goşt di serê wî de hene. Çima? Wateya wê sermezin e û bêhiş e. Pendeke din. Du şebeş bi destekî nayên girtin. Du şebeş bi destekî nayên girtin. Wateya wê timayî ne baş e. Mirov du kara bi hev re bike xerab e. Wê her du nîvco bimînin. Pendeke din. Dinya fereh e. Dinya fereh e. Dinya ne malê kesî ye. Her însan tê de beşdar e. Pendeke din. Dinya berdaye. Filan keso dinya berdaye. Çima? Wateya wê oldar e. Ji xweşiya dinyayê dûr bûye. Sofî ye. Pendeke din. Dinya bi telekî nabe, dinya bi telekî nabe. Wateya wê, dinya xwar nabe, ma tu qenciyê bike wê çi bibe? Metirs tu birçî nabe. Pendeke din. Dinya xwariye. Filan keso dinya xwariye. Wateya wê di xweşiyê de ye. Dema got xweşiyê de ye em dê dinya xwariye. Pendeke din. Dinya li ser serê me xera bû. Çima? Dinya li ser serê me xera bû. Wateya wê gelek bobelat yanî musîbet bi ser me de hatin. Pendeke din. Dû ji mala wî dernakeve. Dû dixan yanî ji mala wî dernakeve. Wateya wê xesîs e. Xwarina kelandî li mala wî çênabe. Pendeke din. Dû pişk e. Filan keso dû pişk e. Wateya wê. Xwebşelafî nêzîkî mirov dike, dawî fenekê li merov dike. Pendeke din. Dûrî serê te ye. Filan tişt dûrî serê te ye. Ev bi erebî jî tê gotin. Ew tiştê tu dixwaze tu pê şa nabe. Pendeke din. Dûrê min nêzîk dike. Dûrê min nêzîk dike. Ev kî wilo dibêje? Yê pîr. Wateya wê ez pîr bûme, çavêd min ji dûr ve dibînin, nêzîk hew dibînin. Pendeke din. Dûro şekiro, nêzîko zikdiro. Dûro şekiro, nêzîko zikdiro. Wateya wê ev rast e, nêzîkayî nakokiyê çêdike. Pendeke din. Dûrî min yarê min, nêzî min neyarê min. Ev jî weke ya berî xwe ye. Pendeke din. Eba wî ketiye nav lingê wî. Kengî em dibê filan keso eba wî ketiye nav lingê wî. Wateya wê şerpeze bûye. Rewşa wî ya aborî nexweş bûye. Bi rê dikeve, li eba xwe diterpile. Pendeke din, eba belek e. Filan keso eba wî belek e. Wateya wê, celebek ji parsekan e, hecîlok in, baba derwêş in. Ji war tên gotin. Pendeke din. Eba boz e. Ji kê re dibê eba boz e? Ango diz e. Bêfedî ye. Pendeke din. Elo ew elo ye. Elo ew elo ye. Weke yê ku çû seferê vegeriya weke berê. Gelek hene serhişk û nezan in, di jiyanê de nayên guhertin, wek xwe dimînin. Pendeke din, Em bi agirê wî şewitîn. Em bi agirê wî şewitîn. Wateya wê weke dibê em ketin pirka wî. Em ketin pirika wî. Pendeke din, Em di devê topê de ne. Kengî em dibêjin em di devê topê de ne? Wateya wê, Em di cihê bi vek de ne. Em li ber kuştinê ne. Ji zarokê biçûk re em bê bi vê. Pendeke din, Em bê qerem in. Em bê qerem in. Wateya wê, Em bêhêz in. Bê pişt in, kesî me tune. Pendeke din, Em bi rûyekî spî ji hev xelas bûn. Em bi rûyekî spî ji hev xelas bûn. Wateya wê, Em li hev hatin bê şer û kuştin. Pendeke din, Em bi hev re namirin. Yek ji yekî re dibêje, Em bi hev re, em bi hev re namirin, tê bibîne. Wateya wê, em hev bibînin kî rast e, kî derewan dike. Pendeke din. Em beranê ber kêrê ne. Em beranê ber kêrê ne. Wateya wê, kuştin behra me ye. Herdem em canfeda ne, em kurd. Pendeke din. Em dizê cihekî ne. Ez û filan kes. Dizê cihekî ne. Wateya wê em hev nas dikin. Em bi lept û mêraniya hev zanin. Gerek em li hev mikur neyên. Pesnê hev nebêjin. Em berê hevdû nas dikin. Pendeke din. Em ê 101 ji hev raxin. Em ê 101 ji hev raxin. Wateya wê. Wê berberiyê, wê kuştinê ji hev wê bigihê sala û sedên kuştiyan. Yanî berberiya me û kuştina me wê bigihê sedê sala û em ê ji hev bikujin. Pendeke din, Em ketine şehekî hûr de. Em ketine şehekî hûr. Wateya wê, belayên me pir bûne. Em nema karin çareser bikin. Pendeke din, Em ê qopekî li hev xin. Em ê qopekî li hev xin. Wateya wê, qop navtêdana şer e. Ev dibêje em ê bi hev re şer bikin. Guhdar û bînerên hêja heger pendin li cem we hebin û hûn wateya wa deynin û hûn ji me re bişînin em ê bi navê we bixwînin û em ê ji hevdû sûd û fêde bikin. Û heger me pendin gotin û li cem we li devera we newlo tên gotin, cardî em karin fêdê ji hevdû bikin. Spas ji we re. Pendeke din, Em li ber şek û pekan e. Em li ber şek û pekan e. Şek lêdana çogan e û pek dengê lêdana dest e. Ango em mane ji lêxistinê re. Pendeke din. Em di bin de mane. Kengî yek dibêje em di bin de mane. Wateya wê em di bin deyna de mane. Yan rewşa me ya aborî nexweş bûye. Pendeke din. Emrê me Ebasî çû. Emrê me Ebasî çû. Çima? Wateya wê, ev kes di jiyane kul û xizanî re derbas bûne. Weke ya Ebasê xemgîn û reben. Pendeke din. Emrê leqleqê çû bi teqteqê. Yan emrê leglegê çû bi teqteqê. Wateya wê jiyanek bi teqteq û vala dibûrîne. Pendeke din. Em ne ji pişta dewara hatine. Yek ji yekî re dibêje, em ne ji pişta dewara hatine. Wateya wê em ne ji lawiran çêbûne, em însan in, em hişmend in. Pendeke din, Em xistin pirrika xwe. Filankeso em xistin pirrika xwe. Wateya wê, ew di tengasiyê de bû yan karekî kirêt kiribû, em neçar kirin bi xwe re beşdar kirin. Ev Penda dawî bû ji xeleka me. Guhdar û bînerên hêja em gelkî spasiya we dikin û spasiya hevkarê xwe Merwan û Şêrîn li ser kontrol û weşana zindî dikin. Ez Zibêr Zînal im. Heya xelekeke din û heftiyek din û grûpek ji pendên din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de û bi xatirê we.